Belê, ev demeke hemû Fox çûne ser bajarê Kobanî. Em ê di vê vîdeografîkê de nas bikin ka Kobanî çi ye. Herêma Kobanî yek ji herêmên sereke ye li Rojavayê Kurdistanê weke tê zanîn. Sê Kurdistan bi sê beşan bi sê sê herêmên sereke li Rojavayê Kurdistanê hene. Herêma Cezîrê, herêma Kobanê ku dikeve navbera herêma Efrînê û herêma Cizîrê her wiha herêma Efrînê. Rojavayê Kurdistanê jî ji bo pêzanînên we ji Dêrîka Hemko ku li ser sînorê Başûrê Kurdistanê ye û Bakurê Kurdistanê ye di sê koşe de ye dest pê dike û bi bajarê Efrînê yan jî bi herêma Efrînê diqede. Ji Dêrîka Hemko heta Efrînê dirêj dike. Xelkê Kobanê hemû Kurd in. Berê hinek Ermenî jî hebûn li wê derê. Pîşesaziya herêmê di destê wan de bû, sînaeta herêmê di destê wan de bû. Piştre ew çûne Ermenistanê li Yêrîvanê bi cih bûn. Niha hejmareke pir kêm, pir hindik ji Ermeniyan li bajarê Kobanê, li merkeza bajarê Kobanê mane. Ji Kobanê jî gelek ciwan tevlî PKK bûbûn di salên heştiyan û nodiyan de, di vê salên dawiyê de di nava gerîlayên Kurd de li Bakurê Kurdistanê gelek ji wan şehîd ketin canê xwe ji dest dan. Em dest pê bikin ka Kobanê çi ye ne çi ye. Navê Kobanê, em ji navê Kobanê dest pê bikin. Li gorî gelek jêderên jêderan navê Kobanê ji gotina Îngilîzî company hatiye. Di salên 1910 1920 de kompanyayeke Almanî ya ku riya trenê di navbera Berlîn û Bexdadê de çêdikir, li wê derê li wê herêmê Bi cih bûye ew kompanî ji çiyayên Miştenûrê yan jî gundê Helincê kevirên reş ji bo rê rêyên trênê ji wir anîne û rêyên trênê pê çêkirine. Piştre jî navê kompanî hêdî hêdî bi zeman re bû Kobanî, hinek jê re dibêjin Kobanê jî. Di sîn di em werin ser sînorê Kobanê. Kobanê li kîjan cihê ji alî cografî ve Kobanê li ku derê dikeve? Kobanê yan jî Kobanî ku Ereb jê re dibêjin Eyn el Ereb li ser sînorê di navbera Sûriyê û Tirkiyê de ye, li ser xeta xeta sînor e li hemberî bajarê Sirûcê ye li aliyê Tirkiyê nêzikî 160 kîlometran li bakurê rojhilatê Helebê ye. Helebe Heleb mezintirîn yek ji mezintirîn parêzgeha Sûriyê û merkeza yan jî paytexta pîşesazî ya Sûriyê bû. Kobanê si kîlometran si kîlometran li rojhilatê çemê Ferat e. Ferhebûna xaka Kobanê 3023 kîlometre çarkoşe ye. Kobanê û herêma Deşta Sirûdê Sirûcê yekser bi Orfa yan jî Roha li bakurê Kurdistanê ve girêdayî ye. Kobanê her wiha 100 kîlometran dûrî bajarê Orfa ye. Ji aliyê îdarî ve Kobanê ser bi parêzgeha Helebê ve ye û li bakurê wê sînorê de Tirkiye Roha ye weke ku me got, li başûrê wê jî sînorê parêzgeha Reqqa ye, li rojhilatê wê jî sînorê herêma Til Ebyed e yan jî hinek nav lê dikin Girê Spî. Li rojavayê wê jî sînorê herêma Cerablusê ye. Cerablus niha di bin destê DAIŞ'ê de ye. Ava Ferat yan jî Çemê Ferat dikeve navbera Cerablus û Kobanê. Li alî Tirkî jî jê re dibêjin Gilgamiş. Cerablusê re dibêjin Gilgamiş bajarekî dîrokî ye. Nifûsa Kobanê weke ku hûn di xerîtê de jî dibînin ew bû. Nifûsa Kobanê li gor serjimêriya 2006an Nifûsa Kobanê tevî navend û gundên xwe û her du nahiyen 460,000 bûye li gora wan salan. Her wiha 384 gundên wê jî hene. Lê bi destpêkirina şerê Sûriyê re di sala 2011 de hejmara xelkê wê bilind dibe nêzikî 650,000 kes e li wê derê. Ji ber ku gelek Kurdên Heleb, Şam, Humus û Hemayê reviyan Kobanê û niha li wê derê jî bi cî bûne. Weke ku hûn dibînin serjimariya 2006an 460,000 bûye 384 gund û niha jî derdora 650,000 kes li Kobanê bi cî dibin. Em werin ser eşîretên Kobanê. Kobanê bi eşîretên xwe gelekî navdar e û bi eşîretan tê naskirin, ji eşîretan pêk tê. Hemû xelkê Kobanê ji eşîretan pêk tên. Eşîreta herî mezin a Kobanê Beraz in. Beraz bi xwe weke konfederasyona eşîretan e. Di nava wê eşîretê, di nava wê konfederasyonê de Berazan de eşîreta Mîran heye, eşîreta Kêtikan Kêtikan heye, eşîreta Şêxan heye, Oxî hene, Dinan hene, Zirwar, Elêdînî, Şeddadî, Meêf, Pîjan, Bêskan û gelek eşîretên din di nava eşîreta yan jî Konfederasyona Eşîretan a Berazan de cih digirin. Berazî heta bi Ruha, Mereş, Entab û Erziromê li Bakurê Kurdistanê dirêj dibe, eşîreteke gelekî mezin e li Rojava û Bakurê Kurdistanê. Mezinê eşîreta Berazan Bozan Beg û Hirço Beg bûne. Bozan Beg di dema Hûn sûretên wan dibînin. Di dema xwe de parlamenterê Ruhayê bûye di Meclisa Milî ya Mezin de li Enqerê, li Tirkiyê. Biraziyê Hirço Şahîn Beg, biraziyê Hirço Şahîn Beg bûye, di salên pênciyan de li Şamê parlamenter bûye li Sûriyê, li Şamê. Hirço yek ji damezrênerên Komeleya Xoybûn bûye. Hirço Beg. Em werin ser Aboriya Kobanê, Piraniya gelê Kobanê bi çandinî û xwedîkirina ajelan yan jî heywanan mijûl dibe. Weke her wiha çandinî li wir gelekî bi nav û deng e. Pembû, genim, nîsk, nok, kemûn, gelek weke garis û gelek tiştên din. Van salên dawiyê jî Çandiniya daran weke fistiq, mişmiş û qeysî, tirî, henar û hejîr li herêma Kobanê dest pê kirin. Kobanê bi çandiniya xwe gelekî navdar e. Gelê Kobanê jî bi xebata kolandina bîrên avê jî û makîneyên taybet yan jî xeraze jê re dibêjin gelekî naskirine. Li vê derê li Başûrê Kurdistanê jî xerazeyên Kobanê gelekî bi nav û deng in. Kevneşopên dîrokî li Kobanê. Li Kobanê gelek kevneşopên dîrokî hene weke şikeft, nexşên li ser keviran hatine dîtin. Her wiha du şêrên kevirîn jî ên mezin ji gundê Şêranê derketine. Şêran yanî du şêr li wî gundî ew her du şêr derketine û ji bo Reqayê hatine şandin û ew niha di destê DAIŞ'ê de ne. Hinek nûçeyên dawî têne gotin ku ew şêr Her du şêrên Kobanê li wê derê ji aliyê DAIŞ'ê ve hatine xerabkirin, hatine rûxandin. Her wiha di çiyayê Miştenûrê de jî gelek şikeftên dîrokî hatine dîtin. Şikefta herî bi nav û deng jî şikefta Qîzikan yan jî ya Keçikan e. Gundên, em werin ser gundên di bin destê DAIŞ'ê de ku di van rojên dawiyê de şerekî gelekî mezin li wan deran heye. Di encama wî şerî de jî sê gundên sereke ketine bin destê DAIŞ'ê. Gundê Zor Mixarê jê re dibêjin ew 42 kîlometran ji Kobanê dûr e, her wiha Beyadiyê 39 kîlometran dûrî Kobanê ye û Ziyaretê jî 40 kîlometrî dûrî Kobanê ye. Di sê gundên din jî ketine bin destê DAIŞ'ê. Ev gundên ku me bi nav kirin li ser xeta sînor in yanî 0 kîlometre dûrî Bakurê Kurdistanê ne. Belê, 16 roj di ser girtina berpirsyarê Ofîsa Partiya Yekîtî li serê Kaniyê Bedran Misto re ku ji aliyê asayîşê ve hatibû girtin derbas dibûn û heta niha çarenivîsa wî ne diyar e. Kesek nizane çi bi serê wî hatiye. Her wiha berî sê rojan rê li pêşiya sekreterê Partiya Yekîtî Brahîm Biro jî hatibû girtin, nehiştin ku ew derbasî Rojavayê Kurdistanê bibe. Di derbarê vê yekê de cîgirê sekreterê Partiya Yekîtî Hesen Salih dibêje ku PYD bi kiryarên xwe dixwaze Rojavayê Kurdistanê vala bike.